Nayê Hecî Remo Munşeetê Şanê, Rewkê Komîna Şehîd Kemal im. Bi nisbet ji bona komînê, komîn em elatûl îstîdadê de nin, em karê xwe komînê bi cî tînin, çi telebiyatê ji me tê xwestin em dikin û em sîleh danime, em şev noba derdixin heres ji saet 10 hetanî saet du dê şevê nobak din tê. Ew jî du saeta îstîlam dike heta saet çarê şevê. Em wan tînin malê û şarif şara em digerin û ser ji bo tendîfatê her sê çar ya rokê em derdikevin komîn komîn şare şare û komîna me jî musaede bi me re ew jî vî karî dikin bi me re musaedê dikin. Însankî xerîb ki dakev komînê ana ki çivîk şewa dakev komîna min zanim kî daketî komînê. La nû zarokê çûçik ev heşt salê min reîsê komînê min. Zarokê çûçik awa û hetanî ki mezin di malê wan de ez wan nas dikim. Ez zanim ana yek bêje min ji komînê ez zanim la yekê yî. La nû min giş nas kirine. Eveya ana me xwe hezir kirî em perwedê dikin. Em ê komînê fexdek ji wan em perwedê dikin wan dielimînin sîleha êk nizane bi sîleha em wan dielimînin. Wan dielimînin sîleha em derdixin ji derve bi wan berra didin em wan dielimînin. Esaf ê tibî bi ê me ê bi xwe di komînê de ê esafê nin. Ew ya çi çê bibe rasen elmê wan her dia tê kirin rasen wan esaf dike. Ya derman ji wan lazim be, ya tiştek ji wan lazim be rast wan sax. Welat welatê me ye û heta em sax bin jî em ê li dû xwîna şehîdê xwe bû, li dû serokê xwe bin. Ya cema lawkê min zarok bû, çûçik bû. Aha Farûq. Min awa bi destî wî digirt û min wî dihejand. Min digot hey be ez ê rokê çekê Kurda li te bibînim. Çekê Kurda li te bibînim. Ez ê hey elema Kurdistanê bibînim çavê serê xwe. Madal me çekê Kurda li xwe dî. Û me elema Kurdistanê dî û ka teyb ji bo çemê jê birevin, ji bo çemê bi çola kevin. Sebeb? Em ê dîfaa wetenê xwe bikin, dîfaa axa xwe bikin. Navê min Unûd Mihemed e, ez ji komîna Şehîd Dewran im. Hara min Hara Şerqî ye. Bi rastî ez ji bajarê Dirbêsiyê min jî. Her komînek yanî her komînek lazim tişt gelek tişt ser pişta komînê heye. Barê giran herî giran barê komînê ye ji bo parastin. Yanî bi rastî ji bo parastinê gerek di hesabê xwe her tiştî bike. Wek komîn, wek civat, wek giştî yanî însan bû komîn civatayî jê tê xwestin. Jê tê xwestin ji bo parastinê. Meselen wek komîn ev çika awarte ana em tê de ne. Gerek hayê me re jê hebe. Me re hesabê xwe her tiştê bike. Hesabê xwe û însanî gelekî derbas bî komînê gelek însan jî xerîb in derbasî komînê dibin bi rastî her yek ji derekê ye. Lazim me re hesabê xwe veya jî bike. Însanek hate komînê xerîb bi gerek tu bi dû keve. Komîn gerek em parastina xwe Em lê miqate bin, em nehêlin ji ji binî ji jendir de xerab bibe. Em gişt em li van ha ji însanê ji 70 salî heta di salî gerek parastina xwe bike. Parastina ne ser YPK û YPJ'ê na ser milet jî. Ser wek min ê wek xeyrî min ê em giş em gerek em lê miqate bin. Hayê me ji me hebe dijminê me xedar e. Bi rastî dijminê me nikaribin me bes bi bi fen û fûta tê me. Yanî ji xerabiyê dike nikaribin me. Em yanî nikarin me hêza me heye û em xurt in jî nek em ne xurt in. Bes dike nake tu dibînî teyarê min seyr davê vê de teyarê min seyr li vir dixe yek li vir dixe nikarin me bi qeweta me nikare. Em miletek Em em û esk em û YPK û YPJ yek in. Em tim pişta wan digirin. Bi rastî me pişta wan bigirin jî heta em bimirin. Zarokê me ne. Zarokê min in, zarokê ê din in, ê din in. Yanî gerek em ji pişta wan venegerin. Bes çi qas em li xwe miqate bin baş e. Wexta em li xwe miqate bin kes nikare têkev nabeyna me xera bike. Û tirk çi qasî çi bikin nekin nikarin me bi rastî. Em wek komîn jî em gerek çavê me vekirî be. Em însanî paqij in, em xwîna xwe didin û em nav erdê xwe de nin. Em nav erdê xwe de nin. Her bihostek erdê me hêjayî welatekî. Ji bo parastinê yanî meselen va ez layê min tê de yî, layê min din tê de yî, zilamê min tê de yî, ez tê de me. Em rihê xwe didin ber vî vê axê. Ber şehîdê xwe, ber serokê xwe. Yanî serok te dibîne, te dîtî serokê alemê gişî di hefsê de ji ê me pêv. Yanî serokê me heqas fikrî wî û heqas felsefa wî û heqas ev rêber. Yanî tu dibînî berî salekê tiştekî dibêje ew salek diqede ew tiştî wî diqede. Tê cî. Yanî bi rastî ser em ne ji bo ji bo serok û ji bo xwîna şehîda gerek em parastina xwe gelekî xurt bikin. Em gelekî xurt bikin û çavê me vekirî bi hawirdora me gişî. Min li dijminê me xedar e, xedar e. Nikarin me, nikar wecih li wecih li me xe bi xayintî tê me. Te dibîne li vir teyareke, li vir seyareke şewitîne, li vir yekî dikuje, li vir giş bi xayintî. Bes ez rica ê ji hevalê xwe dikim vanê komîna çiqasî çavê ve we vekirî bi û çiqasî hazirtiya xwe û parastinê bikin gelekî baş e. Bi şevê. Bi şevê karin saet 12 yek hawirdora xwe derkevin. Çi heyî çi tune. Binîn însanekî xerîb dû kevin. Yanî gelek tişt ji me tê xwestin. Û hesabê xwe bikin. Xwe me tedrîbatê eskerî stendine. Ez bi xwe zanim anaka sîlahê di xîlalê du deqa dizivekim û birekibînim jî. Wa zanim derbacî berdim zelimî min. Gerek me re hesabê xwe bike. Me re zanibe. Me re zanibe ana ê me zanim sîlahê berdim û em gelek jî ketine perwerda. Bi rastî perwerda fikrî, perwerda ewlûcî, perwerda sîlah em her perwerdê jî em dikevêne komîn xaseten û komîn jî ez dibêm qey herî esasê di nav civakê de. Civak û komîn yek in. Ez Serokê Komîna Şehîd Mizgîn im. Mihemed Şêx Dawid im. Harstiyê ji bo em harstiyê em dikin her êvar em derdikem harstiya xwe dikin. Harstiya hara xwe dikin, harstiya cîranê xwe dikin, harstiya belediyê xwe dikin. Em dixwazin her însanek jî derkeve harstiya hara xwe û mala xwe. Ana wan şolê du roj sê roj em em dixwazin wan giştik jî milet bielimin ji bo isafat eweliyê ji bo zanibe bê çawa xwe biparêzin. Em dixwazin giştik milet am bielimin. Ji bo herziya xwe jî ew jî zanibin. Bê çi lazim e ji wan re em dixwazin bizanibin. Dewra silah jî van du roj sê rojan çî kirine ew jî gişik bielimin ji bo neherin şer, ji bo hîmayeta hara xwe xwe bikin. Tê xwe ma em bûne em ewel yek em emrên bûyî 50 sal. Ka ez ê bi ku diherim? Û xêrî min û xêrî min em ji beledê xwe dernakevin, ji hara xwe dernakevin. Heta li hûn zarokê me di cebhê de ne em ê herin bi ku de? Em ê welat welatê me ye, erd erda me ye, ne erda keskî ye. Yek ji Ewropa hatî, ji derek cîrankî hatî, ê wer erda em bistîne, çê nabibe. Lûna em em ji dev erda xwe bernadin, dinyê de dinyê bernadin. Û haviyê çika min ji milet jî heye, kes ji malê xwe dernakeve. Ba kes guh nede ştexaliya û kes ji malê xwe dernekeve. Ma tu her kû de ev hara te ye, tu her kû de beledê te ye. Kesek nayê beledê te rûnanê, em li beledê xwe hîmayeta xwe nekin, kes hîmayeta me nake. Ev hêva me ji miletê me heye kiş malê xwe dernekeve.